Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê HRRK dest bi rêzçarekiyên nehemîn Mehrecana Rojava ya Çand û Hunerê kir. Mehrecan dê heta 28ê Kanûnê jî dewam bike. Mihrecan li navenda HRRK ya li Qamişloyê bi dirûşmeya Em ê li ber serê her şehîdekî sirûdeke azadiyê biçînin hate lidarxistin. Di mîhrecanê de nûnerên Rêveberiya Xweser, endamên sazî û dezgehên rewşenbîrî, nivîskar û helbestvanên li herêmê evande bûn. Bernameya mîhrecanê ji çalakiyên cûr bi cûr mîna çîrok, helbest, pêşingeha şêwekariyê, sîneme, mozîk, şano û bi tevlîbûna 165 kesan pêk tê. Sala derbasbûyî heştemîn Mihrecana Rojava ya Çand û Hunerê bi dirûşmeya Em li vir in ta dilopa dawî ya ximavê, ta dilopa dawî ya xwînê hatibû lidarxistin. Kedeke gelekî mezin xuyanê dike ji roja ewil û ji saeta destpêkirin û di van yanî di vê wextê hestiyar de gi miletê me têr derbas dibin gi ev miletê kurdî karî ser piya bisekin û van kara bikin, va hunerê bikin, nivîsandinê bikin, helbesta bêjin evaya yanî sûretekî gelkî xweş dide dinyayê gi em miletekî zindî ne, gi em miletekî naçewsin. Ev qa zor û zehmetî li me dibe lê hîn zimanê kurdî Hîn em karin pê helbesta deynin û strana deynin û festîvala çêkin û ev dorpêçbûna gildor me ev qa dijminê gildor me ku rojane şehîd dirin tev wilo em milet dikarin jiyaneke bi vî rengî bikin em dibêjin eva hêvîkê xweşik û mezin didin me. Em vê mehricanê wekî şahiyake ji bo Hemî Kurdan û ji bo gelê Rojava bi taybet ev cihê kelepûra Kurdî ye, cihê çîrok, nivisandin û helbestên Kurdî ne, cihê strana Kurdî ye. Em li vê mehrecanê bi vî rengî dinêrin û em mehrecanê wekî Fanoseke ku di tariyê de ji bo gelê Kurd ku her derê bi xwe re hêdî hêdî ronî dike û li her derê tîrê jê xwe vedide, em bi vî rengî dinêrin û ez jî wekî.